Rast xwendina banga rêbera Po, Felemez Ulu. Têkoşîna aştiyê ya Tevgera Azadiya Kurdistanê bi rêbertiya Rêber Apo di dîroka nûjen a gelê Kurd de xwedîciyekî giring e. Ev têkoşîn bi banga aştî û civaka demokratîk ku di Kongreya Danzdemîn a PKK de bi awayeke fermî hat xurtkirin ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelên Tirkiyeyê û herêmê jî rêyeke nû ya demokrasî û azadiyê temsîl dike. Lêbelê evreya aştiyê di nava şert û mercên ku dewleta Tirk polîtikayên înkarê, tecrîdê û şerê taybet diddomîne, bi astengiyên mezin re rûbirû ye. Rêber Apo bi banga xwe ya aştî û civaka demokratîk ji bo çareseriyeke adil û domdar a pirsgirêka Kurd gaveke dîrokî avêtiye. Tevgera Azadiya Kurdistanê di vê çarçoveyê de hemû berpirsyarên xwe bicîhaniye. Di Kongreya Danzdemîn a PKK de biryarên girîng hatin standin ku armanc ew e diyalog û aştî bi awayeke demokratîk were avakirin. Ev gav nîşaneyên dilsoziya tevgerê yên ji bo çareseriyê ne. Lêbelê ev hewldanên yekalî yên tevgerê nebesin. Aştî pêvajoyeke dualî ye û divê dewleta Tirk jî berpirskariyên xwe bicîhbîne. Mixabin dewleta Tirk li hemberî van gavên erînî heta niha helwesteke neyînî nîşan daye. Tecrida li ser Rêber Apo gulpêşiya her diyalogeke aştiyane asteng e hê jî berdewam e. Şert û mercên wî nehatine başkirin û derbarê azadiya wê de tu gavên berbiçav nehatine avêtin. Her wiha girtiyên siyasî yên Kurd hîn jî di zindanan de ne û siyaseta înkarê ya li ser gelê Kurd bi awayeke sistematik dewam dike. Dewlet bi polîtikayên xwe yên şerê taybet hewl dide aqlê gelê Kurd biçûk bibîne û bi rêbazên manîpülatîv xwe li ser gel ferz bike. Daxuyaniyên dewletê yên derbarê danîna çekan de bê ku gavên pêbawer werin avêtin, tenê wekî hewldaneke ji bo qelskirina Tevgera Azadiyê têne dîtin. Danîna çekan bê mercên edaletê û azadiyê ji bo gelê Kurd xwedî xeteriyên mezin e. Têkoşîna aştiyê tenê bi diyalogeke rastîn û gavên ji dil dikare encamê bigire. Ji bo vê yekê divê dewleta Tirk tecrida li ser Rêber Apo rake, girtiyên siyasî berde û di meclisê de komîsyoneke çareseriyê ava bike. Aştî ne tenê bi rawestandina şer, lê bi avakirina civakeke demokratîk a ku mafê hemû gelan tê de bên parastin mimkûn e. Banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelên Tirkiyeyê rêyeke nû ya demokrasiyê nîşan dide. Lêbelê bêyî ku dewlet gaveke erînî bavêje, ev rêya aştiyê nikare bi ser bikeve. Dewleta Tirk li şûna vê pêvajoyê bi gavên erînî û pêbawer pêş bixe hewl dide bi şerê taybet rojevê berovajî bike. Danîn ango îmhakirina çekên di destê gerîlayên azadiyê de yek ji van rojevan e ku di van rojên dawiyê de ji aliyê medya şerê taybet ve gelek bi rojev. Bêguman ger em devir de behsa aştiyeke domdar û mayînde dikin, wê helbet rêbazê têkoşîna çekdarî ji rojevê were derxistin. Ji xwe PKK di Kongrê xwe ya Danzdemîn de biryara dawî anîna vê rêbazê li dijî Tirkiyeyê dabû. Lê di vê merheleyê de bêyî ku gavên siyasî, hukukî û yasayî werin avêtin, danîn û îmhakirina çekan em dikarin bêjin ne li gorî rihê pêşveçûna pêvajoyê ye. Bêguman nebûna komîsyoneke çareseriyê di meclisê de encama polîtikayên înkarê, netewperestî û nebûna îradeya siyasî û dewleta Tirk e. Ji bo ku komîsyoneke wisa were avakirin, divê helwesteke demokratîk were pejirandin, tecrida li ser Rêber Apo were rakirin û diyalogeke rastîn û gelê Kurd û Tevgera Azadiyê re were destpêkirin. Zexta raya giştiya demokratîk û civaka navneteweyî jî dikare divê pêvajoyê de roleke giring pêk bîne. Ger em pêvajoyê divê çarçoveyê de binirxînin, pêşî divê em behsa gavên ku pêwîst e dewlet bavêje bikin. Bêyî ku em aliyê dewletê û gavên divê bavêje binirxînin, em nikarin ji Tevgera Azadiyê de xwaz bikin ku gavên cuda bavêje. Divê em ji bîr nekin ku ev pêvajo dualî ye. Aliyek Tevgera Azadiyê ye, aliyê din jî dewlet e. Lewma em dikarin bêjin ku Tevgera Azadiyê weke aliyê tişta dikeve ser milê wê di çarçoveya banga aştî û civaka demokratîk de bi berpirsyariyeke mezin pêkanî. Niha dor hatiye dewletê. Dewlet bêyî ku erkin dikeve ser milê wê pêk bîne, gavên pêwîst bavêje, bi sazî û dezgehên xwe yên şerê taybet hewl dide îmhakirina çekan bixe rojevê. Ev hewldan pêşvebirina pêvajoyê ye. Ya rast ew e ku her kesên qaşo dibin navê pêşveçûna pêvajoyê de bang li tevgerê dikin ku çekan îmha bike, divê bi heman bîr û baweriyê zextê li dewletê jî bikin ku gavên pêwîst bavêje û rê li ber pêşveçûna pêvajoyê veke. Nexwe eger ev bang nedualî bin, yekalî û bi armanca tesfiyekirina Tevgera Azadiyê werin kirin wê tu qîmetên xwe jî nebin.